Û hatim Duhokê, Duhoka rengîn çendê ciwan e bajarê şirîn. Bi rastî jî yek ji ciwaniyê di renga û rengiya Duhokê di vî serdemî de pêkvejiyana heyî ye di nava bajêr de. Ji aliyê hunerî ve, ji aliyê sînemakar ve bi taybetî jî çawa kar hatiye kirin ev pêkvejiyana heyî di nava filîman de, di nava hunerî de bê nîşandan ji bo teva cîhanê bê belavkirin. Ji Ewropê ve bi taybetî jî sînemakar dê çawa kar ser hindê bikin. Evê pêkvejiyanê ne bi tenê li Duhokê, li teva Kurdistan û teva Iraqê êdî hebe, peyam ji bo teva cîhanê hebin. Evro sînemakarek mêvanê me ye. Bizanîn ka dîtina wê ji bo paşeroja Iraqê piştî hilbijartinan çi ye. Gel me da. Êdî ji aliyekî ve bangeşeya hilbijartinan germ e, şerê aliyên siyasî ji bo destxistina dengan yê germ e. Ji aliyê din jî ev pêkvejiyana ciwan ya heyl Kurdistanê Êdî ew jî ya diyar e. Navbeyna her du ka de, taybetî jî hunermend, sînemakar çawa xwe derbas dikin zêdetir nimûneya ciwana pêkvejiyanê di nava karê xwe de behs dikin. Evroke hunermend, sînemakar û derhêner Hesên Hesen di gel me de ye. Seyda memnûnê te yîne bo demê te. Bibûre gelek spas. Pêkvejiyan di nava berhemê te yê hunerî de bi taybetî jî filmên sînemayî reng vedit yan jî hîn xwe jê dî dikin, peyamê dî hîn bi taybetî jê dikin ez filmê xwe de. Film çêkirin Armanca wê li dev min tiştek e ku dîmahîk tişt ew berheme bû bînerî ye. Êdî çîrokek pêkvejiyan tê de bît yan mesajeka dî tê de bît ev li ser wê çîrokê dimînit, wê skrîptê dimînit ewa tête nivîsîn. Gelek cara dibêjin sînemakar derhêner dîtina wî gelek vekirîtir e. Yanî gelek cara me dîtî heta filmekî sînemayî êdî dûf re Yanî tu bêjî di nava erdê waqî de paşeroj zêdetir diyar kiriye. Belê. Dîtina we hîn weke sînemakar Belê. ji bo paşeroja Iraqê hîn çawa dibînin? Yanî dîrş ez xwe belkî mirovekî Dîrş nike dîrş siyasetê. siyasetê bes her kes rewşa Iraqê dizanît. Yanî Iraq çi rewş de ye? Ev milmilana em bêjin ya Hizbêt ku di Iraqê de heyîn û meselê taîfî. Bi dîtina min çu carê çu carek heta nûke nehatiye ne nehatiye kirin û nehatiye dîtin jî. Yani rê çareyek nehatiye nehatiye dîtin. Belê her tiştekî paşeroja xwe heye. Bes em nûke ser wekî dibêjin waqe halê nûke diaxivîn. Yanî girîkeke aloz e bi rastî nav Iraqê de. Bi ca wekî min destpêkê jî behs kirî, şer şerê denga ye û hilbijartin û bangeşe. Ez behsa aliyê hunerî bikim. Belê. Hîn mustefîd bîne ji nûnerên Kurda li Bexdayê çi hatiye kirin taybetî ji bo pêşxistina aliyê hunerî yan jî? Carê wekî îstîfade ez hez dikim vê nuqteyê behs bikim. Yanî vê berî her tiştekî em behsê mala xwe bikin yanî nav mala xwe bikin. Carê di nav mala me de bi xwe tiştek nîne navê wê sînema yan huner huner yan film çêkirin. Yanî ez şêm kurtasî bêjim di xewnê jî de nîne. Yanî tevkîr pê nayête kirin. Bo bo nimûne ez tiştekî behs dikim yanî ne ku bibîte çi dibênê mesajek nîne ku ez bigihînim êk bijît avî behsê xwe ye. Ne bes ez şêm yanî giştî bêjim. Mesela eva saleke min filmek çêkirî bi navê Bîka Baranê. Hemî tiştê filmî yê xilas bûn yê maye li hêviya post productionê. Bes wisa tê te bo min wisa tê te aşkera kirin yanî belkî gelek kesê dî jî heman dertiyê hey. Xilas yanî li dest min xwe ez gehiştim ku tiştek nîne navê sînema an film. Ez hest pê dikim yanî gazindê hunermenda gelek in. Lê eger Hesên Hesenî bêjim weke sînemakar bêjine te sê pêşinyara bide em dê kîne biryar nava civata nûnerên Iraqê de. Belê. Tu dê çi pêşinyar kî? Carê ez çawa bêjim yanî te pisyareke ez ê ji te kem. Te îk manşêt yan gotinek yan mesajek ya berbijêrên ku Kurd ku ev ê dê çi nîneriya Kurda ken li Bexda. Behsê hunerî te tê de dîtiye? Ew pisyara te ji min kiriye hemû ev e rasta xwe ji bo nûnera û ji bo xelkê hemiyê giştî. Te bi xwe dîtiye? Nexêr, min nedîtiye. Çi bête kirin ji bo kultûr û huner bibite xaleke giring ya her welatekî, bi taybetî jî em behsa Kurdistanê û Iraqê bikin? Ew kesana yan jî ew ew kesên berbijêr yanî heta ji derveyî Kurdistanê li Iraqê yan jî di Herêma Kurdistanê de giringiya hunerî çend e li dev wan a? Giringî çend e li dev wan a? Eger eger belê eger giringî heye giringî heye ev tişte dê te behskirin di planek bo te danan bes me nedîtiye me gulê nebûye. Vêca dîsa ez çime ser pirsyara xwe. Ji jê nereve min bersiva pirsyara te da. Belê. Sê pişniyara bi me bêjî eger bêjne te em dê kîne biryar û dê kar serê te kirin. Karê min çêkirina filma ye. Ez hez dikim xizmeta welatê xwe mirova bikim berî her tiştî. Êdî pêşniyara min ew e bi rastî te berî nûke me aşaret tiştekî kir ka giringiya sînemayê çend e li dinyayê ew peyama sînema digehînîtin belkî di xîlalê du saeta de du saeta de peyama te digehît belkî kesekê ku siyasî bi sala xerîkê vê meselê ye belkî negehît jî bes Sînema tiştekî direct e wextê tu dibêjî yanî mesaja te bo dinyayê hemiyê belav bîde. Pêşniyara min ew e giringî hunerî bête dan giştî û bi taybet jî sînema çunku karekê sanahînîn e karekê gelekê bi zehmet e bes armanca wî jî geleka mezin e. Hêz û şiyanên mirovî bi temamî me li ber dest hene, filmên sînemayên rêkûpêk, peyamên siyasî tê de bin bêne berhem anîn, bi tenê me aliyê darayî pirsgirêk heye, mişkîle heye? Ne, bes sînema yanî pare. Çunkî sinet e. Bes hêz û şiyanên mirovî jî me hene an ne? Bes hêz yê heyn belê. Belê. Yanî ew hêzê tu jê behs key ev rûke Çendîn derhênerê Kurd yê heyn yanî xwe îspat kiriye li dinyayê. Yanî ev e bo çi zivirît? Ev e bo hêza wan dizivirît, hêza hizra wan zivirît. Yanî ez çên bijim meselen eger hat û bi diristî bingehek hate danan û deam li sînemayê hate kirin yanî filmên Kurdî li ser astê gelekê mezin dê hevrikiyê kin. Yanî ez hest pê dikim te vê bêjî filmekê sînemayê reng e Faydê wê, mifayê wê ji dehan civînê perlemanî zêdetir be. Eynî wisa. Dîsa ez vegerim ve giringiya sînemayê û serê ziman û binê zimanê me bi taybetî jî û yê siyasetmedara bûye pêkve jiyan. Boçî heta nûke berhemekê mişterek yê kurd û erebî me nedîtiye. Xwe mebesta me pêkve jiyana di nêvbeyna kurd û ereba de vê carê, me û Iraqê, me û Bexda. Sebeb çi ye? Ez hez kem gotinekê behs bikim yanî bi rastî. Pêkvejiyan tenê ew nîne ku nike karekê hevbeş bête kirin navbera me û an meselen herêm û Iraq em bêjin. Ez piçekê bi zivir me gelek baş min çi caran nedîtiye ku Kurda teqebila yê beramber xwe nekirî. Bes hemî cara yê beramber teqebila karakterê Kurd nekiriye. Boçî jî ev e zivrê te çendê wextê nûke film bêne çêkirin nûke ez bi te nimûneyeka basît bêjim eger ev destê min bêşît tu hest pê nakey bes eger destê te êşa tu dê hest bi destê xwe key weye an ne li vêrê jî neheqî nîne nûke heta nûke film ku bêne çêkirin behsê Derdeseriya Kurda bît yan jî behsê an jî çîrokeka civakî bît an jî tiştekê musteqbelî bît. Yanî bi rastî ev e heqê we ye bes mena wê ew nîne ku hatiye refizkirin ne em filmekî naçêkeyn meselen hevbeş Îraq Kurd. Bes carê bi rastî ye ev e ku halê hazir fikra heyî Carê em ji xwe dest pê bikin. Eger me ji xwe dest pê kir, em serkeftîn, xelkek jî dê pêşwaziya me. Û hizreka wisa meselen serê we de heye, plana we de heye şûlekê mişterek hîn bikin gel aliyên din yên Iraqê? Wek filmekê sînemayî, zincîrek. Wekî hizir erê, bes wekî ku bijî proje min xwe nîne. Bes berî demekî min gel kak Sehîm, Sehîm Umer Xelîfe kar dikir. Erê çîrokeke ku Karakterê wê ereb in, xelkê Îraqê ne û kurdekî hey hevalê wan e ku min bi xwe rolê wî kurdî dît. Yanî projeyê teyn belê e, yanî bê sansur. Van hemî gazindê teyn. Û van hemî taybetî jî gazin gileyên me li Bexdayê heyîn. Çenda giring e êdî xelk biçit beşdarî hilbijartina bi dengê xwe bide ji bo gorankariyekê heta eger bi hizir jî hebe hizra me ew be dê gorankariyek çêbe. Vêca xelk ew ez nizanim çawa bersiva te bidem yanî belkî xelk neyê germe bû van hilbijartina. Boçî mesela ne germiya xelkê boçî zorê. Axir sebeb yê diyar e yanî dewrê derbasbûyî de tiştek nehatiye kirin me destpêkê jî îşaret pê da yanî Iraq halek haletekê fawzawî fawzayê re derbas bîtin. Ev e tiştekî aşkera ye yanî zarokek jî nû ket zanî çunku mesela televîzyonê sosyal medyayê ev hemî tişte êdî aşkera ne. Yanî hewce naket ku mirov gelek li ser baxivî. Ev çende ku çêbûy wekî çawa bijim yanî bêhîvîbûnek ya serê xelkî de peyda bûy bi rastî. Yanî kurtasî bijît ez biçim ez neçim êk e yanî. Hîn mihawele dikin karê xwe de behs bikin, reng vedin, deng vedin, bigehte cihê taybetî jî yên berpirs. Yan jî ew jî bêhêvîbûn e. Pênc sala an şeş sala min gote te filmek dê çêbît. Êk film. Tu di vî filmî de neşê behsa hemî hemî tişta bikey. Çunku film ev e. Ne wekî bijin çîroka jiyana giştî ye ya dinyayê ye. Filmeke, şexseke, çîrokeke hey. Êdî heseb vê çîrokê kanê çi heye te divê tê de çi bêjî bes pênc sala carekê ev e nayê te wê wateyê ku tu bêjî meselen ez rabim filmekî çêkem behsê van hemî boyera tê de bikem û piştî 10 salê dî belê piştî 10 salê dî. Pirsyar û bi kurtî çi berhemekê Kak Hisênî di rêkê de? Min par Bîka baranê bihêlî. Bîka baranê ye bes çiku bîka baranê nîtirîn berhemê min e min par yê taswîr kirî. Zincîreka wekî ax û tax tiştekî wisa di rêkê de ne? Zincîre projeyê heyîn bes karkirin êdî tiştekî dî ye. Wey siheta we xweş û em Gelek spas bo we jî. Ev e gazinde û gileyê mamosta Hisên Hesenî weke sînemakar, hunermendek û derhênerek bîn. Hîviya me ew e Ev gileyiye kar ser bête kirin taybetî jî vê carê li civata nerên Iraqê kultur, huner taybetî jî bibite bingehekê baş ji bo pêkvejiyaneka baştir û çareseriyên baştir ji bo pirsgirêkên me. Her şad bijîn.